Fuad Elîko endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtî Kurdistanî ji Fransa ji Lyon li gel min e. Kek Fuad dema te xweş be, bi xêr hatî. Dem xweş serçavê min. Serçavê te sax bin ji Lyon li gel min î. Kek Fuad min xwest bizanibim yanî mesela niha ne opozisyon muarede ma, ne şoreş ma, Esed çû, HTŞê dest danî ser hukum dî Sûrî bi rê ve dibe, qet nebe yanî beşekî mezin ji Sûrî. Sebeb çi ye hûn û PYNK yan jî HSD yan jî PYD ku hûn hîn li hev nakin? Ez dixwazim xalên sereke bizanibim Kek Fuad. Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê. Bi rastî tiştê do ne ê îro yê. Belê. Yanî dema ge Esed li ser hikûm bû, îro Esed tune ye. Wê çaxê peyman û guftûgo di nabêna me çêdibûn, çawa em bi hevdû re hevbeş vê herêma di nav lepê me de em bi hevdû îdare bikin û bi wekhevî bi ne bi rengê Hizba Be'th û Cebhe el-Weteniyê teqe. Û sê peyman jî çêbûn û têv çû. Peymana din jî 2020 a de gihaşt qonaxek gelekî baş û di wir de dîsa xetim. Anha em li himber rewşek din in. Belê. Anha bazar li ser hebûna miletê Kurd di hundirê Sûrî de wê çi bû. Nema li ser herêmê ka çawa bi hevdûr îdare bikin ya ew giş çû. Ew xalê ge me li ser guftûgo dikir tu mane îro jêr nema wek divê navê dikirin eqid îctîmaî, heger leşkera leşkeriyê neçar, heger ma mesela xwendinê ev giş tê veçûn. Îro berê me divê li Şamê be û divê şandek kurdî hevbeş hebe. Divê îro guftûgo li ser wê çêbibe. Em ê karibin bi hevdû re herin Şamê ya na û di baweriya min de heger em nikaribin zirarek mezin em digihînin ne partiyê xwe em digihînin milet. Gelekî baş e. Kek Fuad, hûn ê hûn ê bi kengî bi hev re bi yek şandê herin Şamê? Li gor ez egedar bûme çûna serokatiyê a ENKSê li cem Serok Berzanî li gor daxwaza wî ez dibêjim baş Serok piştgêrî kir tevgera Kurdî bi şandekê hev û ne bes PNKê û Encûmena Niştimanî Kurdî hêzê Kurdî jî hene di baweriya min de divê bibin şirîk wek te seranî ziman pêşverû bi her du beşê xwe Wehdê heye, partiya a sekreterê wê Ehmed Sîno El Partî heye, Aniya Kurdî heye, kesê serbixwe hene. Îro şanda bê avakirin divê weke Kurd divê bera bad ber nere, divê şanda Kurdî teybet be. Baş. Û ji bo pirsgirêka miletê Kurdî û doza miletê Kurdî. Eger em wilo nekin Ew ê rewşa me gelekî xerab bi Baş. du şanda û sê şanda ye. Baş e. Em meselê siyasî din yanî pirsgirêkên siyasî di nava aliyên siyasî de deynin aliyekî. Hûn biçin Şamê, hûn ê ji bo Kurdan çi bixwazin Kek Fuad? Di baweriya min de îro dem hatiye em bi zelalî bêjin em dixwazin Sûriyek federal û di hundirê wê Sûriya federal de federaliyek Kurdî hebe. Ew federal Kurdî ew dibêjin û Kurd ne bi hevdû girêdayî ne. Em ê vê pirsê ji wan bikin. Divê Efrîn û Kobanê û Qamişlî bi hevdû bê girêdan. Hûn çawa dibînin bi hevdû bê girêdan em pê re ne. Ew miletê di wan qonaxa de çi Tirkiman bin, çi Ereb bin ew jî şirîkê me ne li gor para xwe wê di vê herêmê de bin. Dem gihaştiye em bi zelalî bêjin wek miletê Kurd em doza herêmek taybet ji miletê xwe dikin di çarçewa Sûriyek federal de û bi Sûriyek ne federal be di baweriya min de çareserkirin ji pirsgirêka Sûrî re ew ê tune be. Tu bala xwe dê îro pirsgirêk di nabêna hikûmeta îro û xelkê Der'a de yê. Di nabêna hikûmeta îro a ser hilatê û Siwêda de heye. Herêma Sahil heye. Heta anha ew herêma bakurê Heleb a di destê wan fesailê nêzîkê îtîlafê ne, heta anha nakokî di nabêna wan heye, wan jî qebûl nekiriye. têkevin nav cêşa nû ille bi şirûtê xwe. Îden em li himber rewşek nû ne. Di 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 bingehê xwe de Sûriye perçe bûye. Em ê çawa wê Sûriye bikin yek? Heta tu wê Sûriyê bikî yek dibê tu wî miletî tu gişa razî bike. Heta tu razî bike dibê tu hinekî di warê distûrî de tu fersendekê bide vê xelkê gi her yek ciyê xwe di wê distûrê de bibîne. Baş e. Hûn ê. Em ciyê xwe di wê distûrê de nebînin em nabînin gi inu wela ev Sûrî ameyî. Aha. Kak Fuad, hûn ê piştgiriya HSDê bikin? Bê guman yanî HSD îro beşeke ji hêzê di hundirê Sûrî de wek hemî hêzê din yanî. Lê diba di nerîna me de HSD jî divê hinekê ew jî lê vegerekê çêke. Îro baweriyekê divê pêk bîne, bê jê tê xwestin. Meselen karibe îro Bêje banga xwe bigihîne madem HSD dixwaze di orta wan û Tirkî de hêzek erebî hebe ya ferensî hebe çira wê nexwaze bê pêşmerge divê hûn werin û ev divê berêz Mezlûm Ebdê berê xwe bide dîsa Serok Mesûd Berzanî û karib vê pirsgirêkê çareser bike ji ber giraniya Serok Berzanî di hundirê Kurdistanê Di her çar perça de hûn giş dizanin heye giraniya wê ser giraniya wî ser encûmena û tesîra wê ser encûmena niştimanî kurdî li ser pêşmerge têkeliyê wê têkeliyê wî bi Tirkiyê re wek Partiya Dîmoqrat bi Tirkiyê re gelekî xweş e baş e heger dixwaze Tirkiyê emnê xwe biparêze pêşmerge hene û ew dibêjin Kurd ne ne HSDê ne û ne Yê PYD'ê ne hinekî din hene. Ewanê ku hûn ji wan razî bera ew bên têkevin wê herêmê. Di baweriya min de îro jê tê xwestin bangek wilo bike, mere karibe rolek baş bilîze, mere jî karî ji Tirkiyê re bêje heger çîroka te mesela çend kesê pkk yê, ew kesana doyê Mezlûm Ebdê û Ehmedê Şerê her du rûniştine bi hevdû re û gihaştine nuqatna bi hevdû re û gotê li gor axaftina birêz Mezlûm Ebdê got gavnî pozîtîv me avêtin û ew ê berdewam bike ji ev danûstan. Pirsgirêka pkk ne bes li vê dera bû pirsgirêkek Sûrî bû pirsgirêkek hikûmeta Sûrî. Tirkî îro li Enqerayê danûstendinê bi Abdullah Ocalan re dike. Serokê pkk û û bi berlemaniyê nêzîkî wan dike. Fe îden ev girî ne ê vî mirî ye. Îro tiştê tê xwestin pêwist e şer bê sekinandin û derî diyalogê vebe. De xelas rejîm şû ev hêzê li ser erdê divê giş diyalogekê bikin bi rengekî biratî ki karibin çareseriyekê ji pirsgirêka Sûrî re bibînin û çawa em karibin Sûriya bê bi hevdû re hevbeş ava bû. Baş e kak Fuad, tiştekî din. Hûn ê weke ENKS'ê qebûl bikin ku Mezlûm Ebdî seroketiya şanda Kurdî bike ji bo Şamê? Ew dibîne li gor dan û stendinê yanî ew li gor tefahuma gi bi hevdûr bikin yanî sewa en Mezlûm Ebdê be ew xeyrî Mezlûm Ebdê be kî be Ew ê tu problem ew ê tune be wexta ge bigihên tifaqekê bi hev dûr e. Ev tiştê biçûçik in divê em li ser nesekinin. Ê mezin ge em xwedî nerînek hevbeş herin Şamê û bi yek şand em guftûgoyê bikin. Ev a îro giring e ge em lê bipirsin. Min xwest vê jî bizanibim. Tu niha li Fransa dimînî kek Fuad. Ji Fransa tê herî Şamê yan herî Qamişlo? Pirsgirêkên min î taybet hene mesela pasaporta min ez ê bêm Hewlêrê û herim Qamişlo û heger metarê Qamişlo hat pêk hat ez ê ji vê dera li metarê Qamişlo peya bim. De bi xêr werî ku tu hatî em ê li vê derê li stûdyo jî te bikin mîvanê xwe. Zor zor spas Fuad Dalîko siyasetmedarê naskirî yê Rojavayê Kurdistanê, endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtî Kurdistanê ji Fransa ji bajarê Lyon.